Destûra Xwedê û Tawusî Melek dema her wextê we her xweş bin gelî temaşevan û guhdarên hêja. Ez ê di vê bernama taybet de hewl bidim çend nêrînên ku hinek elemdar zane û di navên Êzidiya li ser kesayetî û gava karê xêrê Şêxa Diyê Şêx Misafir ji nav Erebatiya Lalişê ji we re ji min re şandine pêşkêşî we rêzdaran bikim. Lê pêşîn dixwazim vê bêjim ku min jî di van berhemên xwe de yên ku hatine weşandin de hinek zargotin û gotar derheqê kesayetî xwedan û malbatê Xwedê jî razî di karê xêrê Şêxalî de ji ber gotinê camêra û lêkolînê camêra û ilimdarê min ji wan pirskî bela kirine. Lê min di wan de jî min di wan berhemê xwe de jî nedaye xwanê kirin û min nikaribû jî temamî zelal bidime xwanê kirin wek kesekî ne ilimdar û ne şikestiyê ilim a şikestiyê olê min nikarîbû derheqê di karê Şêxa Diyê Şêx Misafir malbata wî kesayeta wî û wextê ji nav Ereban hatiye Lalişê û Şêxa Diyê di duyê kî ye min nikarîbû bi tam û temamî ji ban xwe tenê û destûra min jî tune ye bi rastî. Vêga jî ez lêborînê dixwazim eger ez kêmasiya jî bikim lêborînê dixwazim ilimdar û zanê me li min biborin. Destûra min tune ku ez rabim ser navê olê ku ez bi xwe ne oldar bim, ne ilimdar bim, gotinên xwedênekî ne rast bibêjim. Min kurtasî bahsa hinek ji wan nêrînê ku min weşandine jî yanî di wan berhemê xwe de weşandine jî ez ê bi kurtasî ma çend gotina bibêjim. Min gotiye bi dîtina min weke ku di gelek qewl û dihayên me de ê ku min ji nav zargotina me de nav zargotina me tomar kirine û di wan de tê gotin ku însan bi destûra bi destûra ji ber bi destûra Xwedê û ji kerema milyaketan hatiye afirandin. Qewilbêj ilimdarê me dibêjin ola Êzdiyetiyê oleke semawî ye û bawer dikim ku baweriya me ya vêga hê jî gelek girêdanê di nava navbera xwedanên esmanî û xwezayî yanî tebîatê de rast diyar dikim. Gava meriv karibe baş li kûreya dîroka mîtologiya me binêre û bi taybetî jî biborin li ilmê xwedênasînê û hebûna dinya pêş afirandina Adem, bi taybetî ji rehmetiyê ilimdarê Xaltaniyê Rêzdar Feqîr Elî Piçî baş guhdarî bike, merivê di wir de jî bibîne ku rastiya ola Ezdiyatiyê baweriya bi Xwedê ya bi Tawusî Melek sir û keremeten hemî xas û babçakên me hîna di dema beriya afirandina Adem de jî hebûye. Ev min di van berhema de dane xwanê kirin hinek ji wanê ka. Li gorî ku ez ji zargotinê me Êzdiya fam dikim, baweriya me hemû girêdanê di navbera xwedanên esmanî û xwezayî de de rast diyar dikin. Em Êzdî ji hinga ku Tawusî Melek bi riza Xwedê havênê mirovatiyê û bi taybetî jî hinga şehîdî Bincer ji xwêdana Adem peyda kiriye, heta vêga hê jî hemû xwedanên di bin erd û esmanan de bawer dikin. Êzdiyatî pêwendiyên di navbêna Xwedê û milyaket û xwedana xwedan û evdan de disedqînin. Di baweriya Êzdiyatiyê de her tenê Xwedê yek e û Xwedê serê hemû xwedana ye. Êzdî di pey Xwedê re ji hebûna Tawusî Melek, Ezraîl, Emîn Cibraîl ku em jê re dibêjin û ku wekîlê Xwedê ye, ji gelek melek yanê milyaketê din, horî, perî, xas û qelender û her wekî din em bawer dikin. Bi dîtina min divê em êzdî vê bingeh û rastiya mîtologiya xwe qebûl bikin û baş nas bikin. Ji bîra nekin dijmin û nijadperestên gelek oldarên paşverû yên Kurdistanê îro hê jî hebûna ola me nas nakin. Mezel û gorê miriyên me didine vekirin û hê jî agadariyên çewt li ser kevneşopên dînê Kurda yê herî kevn ku êzdiyatiye têne belakirin. Mixabin. Hê jî gelek xêrnexwazên Kurdîtiyê nizanin ji ber wan gelek fermanên ku bi serê êzdiyan ve hatine, êzdî gelek caran ji cihê xwe koçber bûne. Gelek gelek hed û sedê delîl û dokumentên baweriya êzdiyetiyê yên beriya dema karê Xêrê Şîxanî di her bibe de hebûne û gelek lêkolîn jî li ser vê vî dergehî nemane, tune ne, zargotina me hatiye tunekirin û yanî ew ji me re êdî zelal tam zelal nebûbine lê şikir ji Xwedê re îro hê jî elimdar û zanê me hene ku Xwedê daye wan ê ka ew elim ser singê wan maye hinek ji wê kevnariya me, hinek ji wê xwedênasîna me dikarin ji me re şîrove bikin. Ez ê gaveke din ê klîpekî dên me serê em ê bibînin ku Êzdiyatî çiqasî hê jî kevnar e û ye çiqas kevnar bûye. Belê em nikaribin, em çiqas em îro nikaribin temamiya kevneşop û rast navên Êzdiyatiyê kevn ku baweriya Xwedayê erd û ezman bizanibin jî Gelek navên xwedanê me yê beriya di karê xêrê Şîxadî de jî hebûne û ew weke min gotî di van di qewl û deha û beyt û qesîde û her tiştekî zargotina me ser rûyê ser singa kal û mêrê me maye û bi xêra Xwedê û xwedanên dunavê me maye bi hesanî têne xwanekirin yanî. Me bi kurtasî di van berhema de hema bêje bi kurtasî min got hinek ser vî mijarê Mûsa gotiye. Lê înca ez ê niha piştî vê axaftina xwe ez ê axaftina Elimdar û Feqîrê Şengalê yê rêzdar Feqîr Cirdo Evdo ji Çend rêzenêrînên ku wekî din jî çend rêzenêrînên ku hinek elemdar zane û di navê nêzdiya li ser kesayetiya gava ku di karê xêrê Şêxadiyê Şêx Misafir hatiye Lalişê ji min re şandine. Ez ê waneka jî nêrînê waneka jî ku min di malpera xwe de jî weşandine Ez ê wan îşev an jî ez ê di van klîpê xwe de yek bi yek raberî we hêja bikim. Bêje ez ê gotinê zêde dirêj nekim, em ê niha kerem kin axaftina ku Elimdar û Feqîrê Şengalê yê Rêzdar Feqîr Cirdo Ebdo ku beriya sê salan ji min re şandibû, em ê guhdarî bikin û binêrin ka Şîxadiyê kî ye, Şîxadî beriya Şîxadî Êzdiyatî hebûye, tunebûye û ser ol û erkanên Êzdiyatiyê ku ez vêga nikarim mîna bi Xwedê jê razî bibêjim teva ji ber gotinê wî, ilmê wî guhdarî bikin û ez ji niha ve destê Feqîr Cindo dîsa paçû dikim û temenekî dirêj jê re dixwazim. Ez dibêjimê Xwedê û Xwedanê wî jê razî bin û temenê wî ji me re gelekî dirêj be û ev ilmê wî nakê jî ji me re bibe ronayî bo riya nasîna êzdiyatiyê. Belê dilê hemû wext wextê Şêxadî na û Şêxadî herî dihara û herî baqî ya û ma îmane ji ilma û ev ilm ji Êzidiyan re hat. Lazim e Êzidî ê Êzidî ve ev avî ilmî bika û li ser xwe re qebûl bika û Încîl ji Îsa re hatiye û Tewrat ji Mûsa re hatiye û Quran ji Mihemed re hatiye. Her yekê ilmê dînê wî lazim e Li pê ilmê dînê xwe ba. Ê ne li pê ilmê dînê xwe ba ew ê xeracul meseba. Wisa ye. Û heka pirsa a wextê Şêx Hadî bikin, Şêx Hadî berî heka li Şamê de her wev Şêx Hadî hebû û Şêx Hadî melekê mehbût e, qewli dibêje Cibrahîle qasidê melekê mehbût e, ê bi tehiyatê bi sicûd e got ev rediya narin Nemrûd e. El qewlekî dibêje ew in xafilê dibixûd e, me'rê dojehê dê lê bine hût e. Xafilit kore ne nizani Şîxadî Mehmûd a. Ê xafil Şîxadî nas naka. Dawusî melek li derê dojehê sekinî, gote melekê dojehê, Go hele hele bi sineta min ve neye vê derê. Go ez ê kim sineta min min nas bike da bête cineta min. Ew wî kiriye dibêje ew sirra li vir zor e as dang a. Dawusî melek riya xwe li vir hineke asê dike, li qirasê êzdayê de herit bin, ne di layîqî Êrya êzitayê ne ev derekê de şew hin. Ew çilke rastê dibenî nuha, ev êd weke Nemrûd re, ev êd weke Ferhûn re, dijminatiya Xwedê kirîne û rehma Xwedê pê hatiye hatîne erda, lazim e dîsa şuxleke pîs bikin çine dojehê. Ez dibêje ruha hukum nase bira, ez sê borra xwe nagira, heke mical nebe wê kifir e. Heke micalekî wî nebe feqîrek li bal nebe lê bida, heke jinek li bal nebe xwe pê re çevir bika, ew beşer wê bi zimanê xwe xelita da ça dîsa ez cê xwe. Ez dibêje çendî vaniyê û çendî pesar e, hemwa av vedixwar e, her binekê ser koka xwe girtî war e. Belê ma girdo. Xelya te dinê şîxadî marîfeta te û guhdara zêde bika, ev ilm û rê ne şuxlê xelkê hemûyê ya, şuxlê eşîretay başqe ya, şuxlê şivan û gavanay başqe ya, şuxlê muxtaray başqe ya, ev ilm şuxlê alima ya, alimê dîn, çawa textor, çawa textor şehada xwe li ser dibin, ev ilmdar Pê 40 salî, 50 salî li ser ilmê dîn dixwendin, hetanekî gehna a dereceka alimiyê karin bi şuxlê xwe de bipeyivin. Ev nuha cîle ketiye vî wextî de, wê çin kitabekê ew ji mekteb lalişînin, ew li bayekî rûnîn pirsina jê kin, wê hezar peyvî î nebû, î bêbextî ji fikrê xwe çêkin û ji kitabê dinyayê jî îni têkiliyê kin û wê derewa dînê xwe kin. Û vên vî dînî erzan bikin. Xwe kine agir Rebbil Alemîn. Xafil korena nizanî Şîxadî wê semeda. Ê xafil va Şîxadî nas naka nizane Şîxadî wê semeda. Dibêje he koro te hajî rê nî koroy kora koro Koro çima tu dibêjî we nîne Şîxadê û şik tê nîne bil qewlê silavê cara dibêje Şîxadê û şik tê nîne ew ew her ew a ne xwarine û ne vexwarine û ne xew a şada ol û îmanê min pê dibe ew a Ev vatina me ev vatina me ji qedîm û zeman heye li wextê Melek el Esaf bû wê qelendera birayê Melek el Esaf yê axretê bû li ehlê Dawid wextê Dawid pêxember Berî Şêx Adîl mala Şêx Misafir de her bibe şêx hebûn û pîr hebûn û berî Êdîl Şamê de her bibe şêx hebûn û pîr hebûn. Ev teşkîla vî dînî û van hedûseta dibêje dibêje Xerzê Nûrî Baba di cahwer kende nave yek êne û yek çave yek êne û yek besere pedşayê min da du rêne dera pedşa zane kîl sere û kîl vera. Padşayê min xweş kir sohbeta, Padşayê û kasa û muhbeta, Padşayê min wê çêkir hed û seda. Belya te dinê şêxadî marîfeta te û guhdara zêde bike. Ew Rebbil Alemîn ev hed û sedên êzidiya çêkirin, êd sinetê çêkirin. Ez bêje padşayê min çêkirin hed û seda. Hed û sedê li wê çêkirîn. Xirdê Nûrî Baba di cawir kende nave yek eynê yek çave yek eynê yek besere padşayê min da durê nedere padşa zane kîl sere kîl vera. Peçiyayê min xweş kir sohbeta, peçiyayê û kasa û muhbeta, peçiyayê min wê çêkir hed û seda. Padşahê me 700 li wê çêkirî, heqîqet û şerî'et ji yek cihê kirî, sinete mexfî û padşahê min dehir kirî. Sinete mexfî û padşahê min kir dehera, heqîqet bi nav wan de hinara, ezîmê û li kur û wan li kur girtî wara. Mewlayekî hukimrewa, mersûmek nazil bo cewa, ev qudretê sinet mexluq bo westayên hewa. Rebbil Alemîn ev 700 çêkirin û şandin nêv sinetê û riya wan ji yek veqetand û Rebbil Alemîn Nûhê bîne sinetê şandiye erda. Û ev şîxadî ew şîxadî bê şîxadî şêxê çê ya, danî 700 û rê ya, ezîzê me erd û ezmana tu xweş dibê ya. Erdê dibîr erdê be ezmênê dibîr ezmên be, şîxadî şêxê temam e, wesfetê wî ji berî îslam e qest kir hate Şam e. Ev şîxadiyê me berî berî erd û ezman heye û ev şîxadî qeweteke qeweta Rebbil Alemîn e û hekê şîxadî qebûl nekir ilkera sêzdayê hat û şîxadî qebûl nekir ew ê ne dîn e ne îman e. Bêja êş terîqa xwe lê kov bî heskî kes bê bi bila bibe melo kes bê bila bibe sofî. Ê ê xwe pêş terîqa xwe nekêşa, heke dê bila nekêş xwe re çet ser çirrê. Şoxlekî xelkê ji dînê me nîne. Şoxlekî wan ji dînê me nîne eşîret a. Ev şoxlê qewala ya, ev şoxlê alima ya, ev şoxlê xizmetkarên mala Şîxadiyeyê tavê tê de dibînin. Ev ne şoxlê katimekî ji dera geriyayî, ji şaş bûyî, ji şermî bûyî, bi dînê xwe re, bi ola xwe re. Bixelita û Êzidîya re. Êzidî Êzidî ne Êzidî ne dibê xweyî ne. Dibê ya te hate dinê te bazara kir weke dîne înkar mebe xwe ji peçayê xwe re dêne bixebite biofîne. Dibêje ke tu neşehitî el herfa te guneh bi ser xwe yê xistîne xwe ji dînê xwe re dêne dînê te wê te afû ke. Dibê beşer hê ti nazil nabe. Ew li emelê xwe xerab difikire, ew nikare biofîne rew rê nagire. Ew bi xwe li xwe difikirîn. Hingî zanin dilê xwe dê hêlayîne. Dibêjin dine xala xwe dibêje em deyndar bûn, em nû nikan biofînin, vêca bi roj bi roj pîstir dibin. Dibêje ew xafil ev xêr nakin, şadeyê feqê kesî nakin, wan dibê êzidiya xwe re sar bikin. Padşah zaniye wit xerab in. Wextê ruheke xerab Rebbil Alemîn pê zana, ew ji dojehê hatîne emrê xwe bixwinin erda bin û ji xweşiya dinê waxletê bê pa bin. Û hûn bi xêr hatin û heke hûn pirsyara vêkê bikin, ev ilm û ev gotina dîn şuxlê qewala ya, şuxlê xizmetkarên mala Şîxadî ya, şuxlê alima ya. Ew alim ew alimê heke tam li ber dîn de dîtin û bi şevê û rojê bi ilm fikirîn, Ew nû hinekî ji vî ilmî fêhm dikin. Bêje çawa katibek î dijminê Xwedê, î dijminê Tawusî Melek, şuxlê ketaba çêke bêje ez ê dînê Êzidiya neşir kim? Şuxlê te ji dînê Êzidiya çi ye? Here xwe mala xwe neşir ke, here cekê emelê xwe neşir ke, cekê li emelê xwe binêre, cekê çi dewrê te li nêv Êzidiya de heye, çi dewrê te li mala Şîxadî de heye, Çi dewrê te nêv Êzîdxanê de heye, çi şerefa te heye, heta nekî tu dînê Êzîdiya xelk bide pê te û te qebûl bike vî îmamtî? Te ne îmam î. Bavê Şêx îmam e, bavê Çawîş îmam e, bavê Gavan îmam e, îmamê Êzîdiyan e, mezinê qewal e û qewal a ilmê dîn dibêjin, ew xizmetkarê ziyaret, ew A Êzidî lazim e aqilê xwe ji wan bigirin, pirsê bikin ew alimekî tab dîtî û ilm pirsî û bi ilm ve bi ilm ve teavî vê Êzidî sewala dînê xwe jê bikin. Hekî Êzidiyê çû sewala dînê xwe ji katibekî kir, ew beşer anî heywan e anî ji dînî mesûl e. Şoxlê eşîreta ye. Katibek zilam pirsa bajaran jê dikin. Ew katibek zilam pirsa bajaran jê dikin. 40 baş filan bajarî heye tu çûye li dinyayê geriyayî xwe ne zilamê sewala dîn kin. Û li bi xêr û silamet hatin ya ser çava ewliya me ya û şêx û pîr û feqîr bawer bike hemûn hene ji nûbera dinyayê de ev hed û sedên êzidiya hene. Bawer bike berî şêxatî de her bibe nalişê. Bawer bike Şêx Bazîd gota gota Rabia Edewî got em şêx in û em tu mirîdî. Rabia got mirîda şêxê xwe me çendî me diha jê te me şêxê me we wer sema. Şêx Bazîd got şêxê tu dibêjî kanî. Weka em bêjin wexta xwedanê me bê yek bêje kanî li bêj neqanê dikin. Got hindek jê din meyanê got hîne geştê dîwanê. Rabia got badî 40 salî diya. Şêxeke li Şamê de her bibiya, lariş mikanê wî ye, tê jê re be xulam tê jê re be mecîr ye. Rabia Edewî got piştî 40 salî dî Şêxadî wê de herba got ew şêxê min e. Ew her çar yarê li pê raya Mehmûd e. Dikêjne ber Rabiyê sicûd e. Got ya Rabiyê di şêxî û milî de. Bûne milî de li Rabia Edewî. Ev ne ne bi zorê ye, ne bi meznatiyê ye, ne bi keşxetiyê ye. Ev bi tavê ye, ilmê dîn bi tavê ye û fikirandinê ye. Bila neke kes nebêje te vî dî min vî miletî şaş kir. Milet şaş nabe. Hûn têra xwe nînin hûn kewinê ev ilm dipeyivin. Ev ilm, ev ilm wî li ba me heyî. Ev sedê qewla, ev sedê qewla wî heyî me zikê xwe de xefidandîn em zanîn çend tebeqe ne, nuqte ne. Hûn çi zê zanin kitabeke ji mekteblanê şid xwendin hûn li ser dînê Êzidîya peyivin. We terka Xwedê kiriye. Dema Sparta derba her ew melekên miqerim ên pê vî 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 miletî û vî vî miletî ve ew şaş bika her ew melekên miqerim derba xwe bûne yek reya dilê wî koka wî bin. Koka wî reya dilê. Her ew melekên miqerim xwezanê vî xelqî pîrê xelqe tawusî meleka. Zû nederim bike derbeyê xwîn min reşayê ve zilamê xwe dewleta û hate. Xwezanê xelqa zû derim me dîna wî Pirsa rêjmitkeyê vê wiha ye, Pirsê ê dînê xwe ji ilimdara bikin, ji qewala bikin, ji bavê şêx bikin, ji mîrê şêxa, ji xizmetkarê ziyaret ew ê tavê bînin, ew ê li ber ilm de tavê bînin, ew ê rojê ew ê pirsa a dîn ji wî bikin, ê dua a a fecrê dika, a sibehê dika, a nîro dika, a êvarê dika, a heyvê dika, a bêrgî dika. Van dua hemûa dika, tavê tê de dibîne ew derewan nakin û ew tava xwe bi tune naba. Katibek çi tava katibekî heye? Hezar derewî bike ne xema wî ye. Kitabekê ji derekê bîne, bixwende, li ser dîn elem ji dîn fêm kiriye. Ti çi ji dîn êzî diya fêm kî malketin mîletê ço. Bila bila pirsa baş a raşte bikin. Heke ti katibekî êzidiyayî pê dên êzidiya bike. Pê dên êzidiya bike ke yek hate bata kaxeta wî qen çêka ke tu il eslekê de yî hefadiya a a a miletê xwe bike ke tî ji miletî û heke tî bi eslî û heke tî eslê te heye û ocaxa te heye heke tî bê eslî bê ocaxî tu nikarî vî dînî miho bikî heftê û di ferman rabûn. 72 fermanên me rabûn ev dîn miho nebû. Dînê Xwedê çêkirî bi kuştinê xelas nabe. Û li bi xêr û silamet hatin. Dem baş Rêzdar Pîr Xelat Elyas mamoste û ilimdarê Êzdiyatiyê. Pîrêm tu dikarî li gorî ilmê Êzdiyatiyê ji me re bibêjî ka Şêxadî yê Şêx Musafir ku Ereb e, çawa bûye Êzdî? Ev dem û çaxê we bi xêr. Mamoste û nivîskar Kemal Tolan gelek bi xêr pirsa te di cih xwe daye. Li ser hatina Şîxadiyê Şêx Musafir dikarê xêrê ku pirs gelek care hatiye kirina Şîxadiyê Şêx Musafir ji Be'lebek ji Beytilfar hatiye Lalişê û gelek kes hene îro jî ev ê pirsê dikin dibêjin ya Ereba û ji nav Ereba hatiye û çawa bûye Êzidî. Demê dikarê xêrê Şîxadiyê Şêx Musafir hatiye Lalişê ew li sala 1071ê li gor kitêba Qelaid el-Cewahir behs ketin 1071ê wê hatiye ser dinyayê û emrê wî 20 sal temam bûbû temam nebûbû hatiye Lalişê û Lalişê wê mayî û xelk û alem egîd û mêrxasê wî wextî û êl û urban serok û qomandar kesanên ji xwe razî û nav û dengê xwe jî heyîn hemû qesta Şîxadî wa kirî gelek jê wê dihatîn ku bi ceng wê dihatîn şerî gel bikin piştî kerema Şîxadî dîtîn tayê û mutîh dibûn ser destê Şîxadî şehda xwe didan û gelek jê jî bi ciwamêrî edeb û marîfet wê dihatîne dîwana Şîxadî û her kesekî hatibite dîwana Şîxadî û gehiş bite dîwana Şîxadî bêmiraj jî venegeriyaye. Ê mirazek viyay ê daxwazek viyay. Belê di vê fetra ku Şîxadî Lalişê mayî ev pirsiya hingî ev pirsiyara nihotê te kirin hingî jî di dilê alemê dixuliqî û xelkê li dîwana ê ku dû digo lê Şîxadî pê ageh bû. Şîxadî xudan kerema kesekî Şîxadî Şîxadiyê Şêx Musafir. Kesekî wekî wî bi kerem nehatiye erdaya, ew jî bi îrada Xwedê Teala ya. Ewî dizanî dilê alemê de çî dixuliqit û ê çî dibêjin û wî hesaba vê rojê ji kir ku rojek dê di pirsyara xelkê bite ew Şîxadî Ereb e yanî Êzdî ye. Lê Şîxadî di karê xêrê rabû çî kir ku ez ê şêxekî rakim û navê xwe yê Şirînî Şirîf dê lêkim. Bila Êzdî bizanin û vê gazindê nekin. Bûye sala 1161ê emrê Şîxadiyê Şêx Musafir li 1161ê no sal temam bû û li Boza Şîxadiyê duê hate ser dinyayê û Şîxadî li wê rojê da dua lê kir û bû sirr û keremek çot ber da û ew ço eve ma. Heta niho jî yanî di êzidiyatiyê de bo me hatiye ronkirine û diyarkirine ew kerem û sirr û keremê ku Şîxadiyê Şêx Musafir dikirin her ew sirr û ew kereme bû hat gehişte Şîxadiyê Şêx Berekat li Boza Xwedê wê dayê ji dayê û babekî di êzidî hatiye ser dinyayê û hatiye Lalişê ew rê û rism û ol û edeb û erkanê di êzidiyatiyê bi rê ve birîne. Niho jî eke em bên berê xwe bideynê li ser wî demî demê hatîn Şîxadî êkê hatiya Lalişa Nûranî li destpêkê wê gehiştiye qeza ê Sivnê belku hingî ne qeza biye jî bacê rê Sivnê digotinê heker meztir û heker kiçiktir navê wê ê Sivnê bû. Demê Şîxadî hatiye êkê û li wê dirê pêşwaziya wî kirîn û derbas bî çûye Lalişê û demê Şîxadiyê duwê hatî û hatiye Êsivnê dîsa ewan xas û babçakê Êsivnê pêşwazî lê kirîn hingî navê wî li qeza Şêxan kir. Li Êsivnê kir kire Şêxan. Boçî kire Şêxan? Şêxan mana wê du şêx. Şîxadiyekê û Şîxadiyê duwê bûne du şêx û her du bi navekî û êk sur û êk kerem bacêrê Êsivnê navê kire Şêxan her bi navê Şîxadiya. Heta niho jî eve jî nava êzdiyatiyê de wa mayî. Lê ji ber xatira van pirsyara û îro ku bersiva elemê bête dan, eva tekîdkirina vê hindê ye ku Şîxadî ê Şêx Berkat xelkê Bozaya û xudan sirr û kerem bû û hatiye Lalişê ew Şêxê Hesen Pisêwî ye û mehfela xwe danayne û Siltanî bi rê ve biriye û Çilexane girê daye, çilexane bi rê ve biriye, çile girtiye û îro roj jî eke em bên berê xwe bideynê ev xas û babçakên me hemû ji lê va hewiyayne û ev rêwrism û reh û rîşal û kevnatî û kultur û filglorê êzidiyatiyê ev rêwrismên pîroz ve hemû bi rê ve birîne heta gehiştine vê qonaxa îro em tê de ye. Lê tu berê xwe bidê jî gelek cara dibite cê pirsyarê hindek dê bêjin gelo filan kes yê êzidî ye an jî ne yê êzidî ye in miletekî dî ye. Heker ne miletê êzidî bit ji tenê di êzidiyatiyê de ji min were êzidiyatiyê bi tenê şêx û pîr û merebî û axireta xwe wa heyî. Rêz û hurmet bo hemû mileta belkî her miletekî jî Taybetmendiya xwe wa heyî bes di êzidiyatiyê de bi tenê tê de diyar kirin ku kesanê bi şêx bitî, bi pîr bitî, bi merebî bitî, bi axret bit eva ye hosa ne û îro roj ev xas û babçak şîxadî bigire û heta tu yê xas û babçakê di me jî hemûa herêkê şêx û pîrê di xwe wê teyn, herêkê ferzê di xwe wê teyn. Êzidiyatî geleke pîroz e û rêz û silav. Roja te bixêr mam Kemal, tu çawanî, başî, bi selametî. Xwedê bi şêşim dua çê te be, tu duayê li te bike, tu deriyê di xêra bo te û êzdiya veke tu. Bi nisbeta Şîxadî wekî camêrê pîr xelat kerem kirî. Çengo wextê bapîrê me û babê me bo me gotî tiştê em jê zanî ji ilmî. Bapîrê me bo me gotiye û babê me jî bo me gotiye. Wextê Şîxadî Camêrî Kerem geştiyê li Şamê Ibn Misafir wextê xwe hisiya hat Vêca hata Lalişê digeriya Cwamêrî. Wextê hatiye Pîraxayê geliyê Kersê qubek walêd beynê Pîraxa hat li wê derê lê rênî ser wê kaniyê got ne ev dere ez lê digerêm. Ji wê derê hata Boza em bînê geliyê Nêrbê geliyê Sexrî Cina Mîrê Cina ya. Ji wê derê hata Hêra Boza got ne ev ciye ez lê digerêm. Temam axir hata Lalişê Lalişa Nûranî got eve ye ew ciye ez lê digerêm. Hingî camêrî Şêx Sexer pê re hat û hindek şêx li Şamê gel Şêx Sexer hat, hata Lalişê. Gote Şêxadî eve tu hatî hêre û tu çawa hatî û pa Şêx Sexer birayê wî bû. Got tu çawa hatî mesel hatiye Lalişê û ê derê. Got eva ew cihê ez lê digerêm. Pa camêrî bi kerem bû, bi kerema em ilmê me jî dibêjin erebê li ecemê Xwedê li gel ket keremê. Em tabiî keremê ne kerem geştekî çî tiştî êqîniya me bînit baweriya me bînit em li pê em tabiî keremê ne. Heke kevirek li gel me paxibitin keremê em Em îtirafê pê dikin. Hate Lalişê û Şêx Sexer pê re hat û şêx li gel hatin û gota camêrê Şîxadiya gotê ve tu hatiye û ça tu hatî û Şîxadî camêrî hingî hingî Pîranî û Şemsaniyê Lalişê bû. Hingî got Got Şêx Sexer wan şêxê tatîne pê Şîxadî, Şîxadî ev qewle bi rêz kir qewlê şêşim. Gotê mestim îşqedehê got ez wê lalişê xwe dehnê xwe beyê gotê hêj ez wê bi şêşim zdem me dehê. Gotê mestim ji dîwanê dê bi şêşim zdem beyanê goya şêşim Te ez wê eynayî me ser vê erkanê. Goya şêşim tu rehîmî û tu xaliqekî minîş qedîmî el hemû derda got tu yê hekîmî. Gol derdê min ji te hekîmî kir ez hatime lalişa nûrayê. Goya şêşim tu rehmanî û tu xaliqê min ê ins û cins û canî el hemû mexluqayê bi xudanî hemû derda jî dermanî. Gote derdê min ji derman lê kir. Goya şêşim tu meferî û tu xaliqê min ê her û herî, tu ê rizqat dey û tu rizqat birî. Goş malê heta malê, şêşim ser xudanê sîqalê, em şêşim nebirîn xeyalê. Vêca hingî gotê, gotê ew derecê sêderê ê di ber şêşim û Şêx Sexer wê li gelê û ew şêxê hatîn şê li gel Şêx Sexer hatîne wê Şîxadî li wan derecê sêderê, Gotê ji derecê heta bi derecê. Gotê şêşimsa xudanê ferecê. Got ez ê vê dest û damana şêşims tewaf kim, şûna birkit Ke'bet ya we el hecê gotê. Vêca qewlê şêşimsî dirêj e, camêrî Şîxadiya bi rêz gire û qewle got. Gotê pa ez Şêx Sexer gotê pa eşi naçima Şamê. Gotê pa zewaci çênabitin Lalişê tu herre Boza. Hate Boza û êk jê re xwast û em zanîne çawa ji kê de xwast û çawa bo re înan. Got 11 xendekê dikûrin. Haftî tarîne çerî bi nûrin. Xwedê 11 Kurd danî, dane Şêx Sexer. Haftî tarî bûn, haftî bê kerem bûn, çarî bi nûr in, Şêx Berkat, Şêx Ûbekir, Şêx Ebdilqadir, Şêx Simaîlî Enzel ev ne î bi kerem bûn. Hingî şevekê denkîya wan got, Sexer gotê ha, gotê were gudayriya van her çar kurêt xwe bike, bi keremê Wê isfata bedden. Êk wê dibê min behr û bihûra çêkir, wê ke min gayî masî û êk wê min erd û ezman û yanî herê her çara êk kerema yekî ewtir bû. Her yekê ji keremê xeber dida yanî axiftin mezin dikirin. Gopa ev ne net berdayne. Gom sibey dê kerema her çara ceribînîn. Hingî bêlinda çêkirin no bêlinda ewel bêlinda çêbûye li boza çêbûye. Mêl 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 mêlaf dibêjinê. Em dibêjinê bêlinda. Bes li welatî we li Şingalê jî nîne. Ew ê Di rojekê de yekî cot kir û yekî tov havêt û yekî ew kir û. Bab kerema îrada Rebbil Alemîn e em tabiî keremê ne. Kerem em çî bê yeke keremê kir çî bit rast e. Axir genim çandin û di rojê de înan û dirûtin û qutan qutan û kirina ar û kirina xewlêre. Xewlêre Mam Kemal xewlêre çêkirin û navkeke zeytûnê têkirin yan bînî ecû navka zeytûnê di wê xewlêrê kir ew xewlêre di behra Şêx Berkaço. Wextê di behra Şêx Berkaço heta noşa me wê xewlêrê maleka welatî nîne wê xewlêrê em çêne. Hemû çêdikin bo xatira wê rojê wê îdê. Çend minteqa mesela Boza û vê minteqa me welatî xir. Heta heta Mehetê û heta Xankê û Şariya û Micema Rîsala û vê binkendiya me hemû çêdikin. Minteqa me hemû Êzidî êt welatê hemû çêdikin. Di behra Şêx Berkaço hingî got Şîxadî şêxek çêkir. Navê xwe yê şirîn şirîn lê kir, dar û bera sicûde pê kir. Got Şîxadî Şêx Berkat e. Bi wê nûrê kir xelata, iş erdî firî co semata. Hingî camêrê Şîxadî yê Şamê kiraz guherî û sirra sirra wî û kerema wî da birazê xwe da Şêx Berkat. Şêx Berkat bi navê wî rûnişt, navê wî kirine Şîxadî. Û serê te îsa bawer ke ne kêm e û ne zêde ye, wekî baw û bapîrên me gotî, wekî ev qewle pê hatiye gotin. Evî ciwamêrî Şîxadî, Şîxadî bi kerem bû ciwamêrî. Wekî cara ewil şima gotî, Erebê li Ecemê Xwedê li gel ket keremê. Rebbil Alemîn keremeke ew dabê wextê bi xwe hisiyan. Ey însanekî çi diyanetî be, mana min hêre dibîn her vî vî qewlê şêşim de her wî ciwamêrî pirêş kiribû. Got here gira here gorana ew gafilêt bext û tana ew eşib şêşim sixudana. Here tirka here tetera ew gafilêt bêkerema ew eşib pê şêşim vediherena. Fala ku falana î bi keşîşe û abonena ewa ji pêşe jin vediherene. Cihû ku cihû ne, selef xor bext û te'n û nebûne, ewa ji pêşe recû ne. Go here erebê here ecemê, Xwedê il gel diket keremê. Kerem il kî diyanetî bi geştekê, lazim bête nav êzidiya, heta şêşim mor neket, heke î koçek bit, û heqanî kî kesanekî diyanetî bit û heqê êzidîşî bit wextê keremek geştêkî ma şêşim xelat biket heqe kes şêşim mor ket û xelat biket heqe kerem nik kesî nasekin û çê nabiçin bû xerib destê şêşim sin Ciwamêrî tu Mam Kemal û hestê me çavê te û eva bû ya bav û bapîrê me bo me gotî bav kem çu tiştî nabijîn heka rehma li hemû mirî ewî şi bapîrê min û babê min û mamê min mamê min dîn bû di vî ilmî de û eva xir ilmê wan ciwanmêra ye em dibêjin wan wa bo me gotî û em bo miletî dibêjîn û em Çengo rastî rêya Xwedê bê mirov heqîqeta heqîqetê bêjitin. Wextê nok pirsyarekê ji mirovî bike ne bila mirov ji êkî tirsit an êkî şerm bikin. Eva hatiye gotin ilmî ye. Ewiyan devê xwe ciwa mêra gotî eva ye ê em zanî û tê me çavê te ve û şêşim dua çê te be tu xilmeta te qebûl. Ya bi destûrê Xwedê, Xwedanê destûrê Îroke jî li ser pirsyara mamosta û nivîskar Kemal Tolan sebaretî dîroka dikare bi xêr Şîxadî çend pêzanîn û çend gotinên min hene. Wekû em zanin dikare bi xêr Şîxadî li sala 1071 zayînî ji dayik bûye li gundê Beyt el Farê li Beelbekê li dewleta Libnan. Û her sala 1161 zayînî Lalişa Nûranî çûye ber dilovaniya Xwedê qedem guhasiye dikare bi xêr Şîxadî. Dikare bi xêr Şîxadî pêşiyê wî ji Dasiniya çûne ji welatê Êzidiya koçber bûne. Li serdemê dewleta Ebasî wê wextî firmaneke mezin hate ser welatê Dasiniya. Wê çaxê digotina me Dasinî dewleta Dasiniya bû. Vîca lewma jî dewleta Ebasî firmaneke geleke mezin îna ser Êzidiya û di wê firmanê de. Êzidî tert û bala bûn ê hatiye kuştin, hatiye kuştina yê bisirman kiriya û yê bisirman kirina û yê koçber bûya bi der û dinyayê keftiya. Her di wî demî de bi hezarata belkî bi sedhezara Êzidî birina defera Samirra hingî cihê mieskerê leşkerê Îslamê bû Êzidî koçberî wê dirê kirin û hinek jî êşkeftê çiya de li welatê de Siniya de xwe veşartîn û xwe dayîne aliyekî ew li wê dirkê de man û gelek jê jî koçber bûn bi dewleta keftin bi der û dinyayê keftin wî wextî. Her di wî demî de bavê dikare bi xêr Şîxadî pêşiyêt wî bav û kalêt wî koçberî welatê Libnanê bûne. Vêca li wê derkê jî piştî çend baba dikare bi xêr Şîxadî û birayê xwe Şêx Ebûlberekat biryar dana û vegeriyana ku bêne Lalişê cihê bav û kalê xwe welatê Dasinya. Çiku her ewil jî dikare bi xêr Şîxadî wa gotî Şam şekir e lê welat şêrîntir e û rast e Şam welatekî gelekî xweş e lê cihê bav û kalê me, cihê me, welatê me ew ji me re qedirtir e û şêrîntir e. Vêca hatina Lalişê ev cih bûne û dikare bi xêr Şîxadî wekî me gotî 90 sal emir kir, karê wî îbadet bû, xizmeta Êzidatiyê bû, nezewicî. Lê birayê wî Şêx Sexir zewicî, Şêx Sexir 11 kurêt wî çêbûyne. Ji 11 kurêt wî jî çar jê bi keramat bûyne, her çar ê bi kerem jî yek jê Şêx Ûbekir e û yek jê Şêx Ebdilqadirê Rehmanî ye û yek jê Şêx Simaîl e û yek jê Şêx Berekat e. Piştî 90 salî dikare bixe Şîxadî qedem guhasiye, birazê wî Şêx Berekat ku dibite Şîxadiyê di wê ewî şûna wî girtiye û Êzidatî bi vî rengî heta roja îro piştî navê Dasiniya navê Êzidatiyê wê keftiye ser me û bi van hed û seda bi van rê û risma bi van rê û terzê Şîxadî di nava vî miletî de danay Êzidatî wa hosa berdewam bûyî heta roja îro û Şîxadî mêrekî bi kerem bû û di wî serdemê de jî wextê hatiye Lalişê Êzidî hatine nikê, filah hatine nikê, xelkê deverê Yahûdî li wê deverê bûn hatine nikê, Bisirman hatine nikê ji gelek mileta heta jî ji hindê derwêş hatine nikê îro jî li kêleka Lalişê gundek wê heye dibêjinê Şikeft Hinduwa heta ji hindê jî oldar û derwêş hatine hemberî wî û hatine dîtina wî. Wextê dihatine Lalişê nik Şîxadî dikare bi xêr çon bi şevê li wan şikeftê di gundê Şikeft Hinduwa dinivisin vêca lewma jî heta roja îro navê wî gundî bûye Şikeft Hinduwa. Ji gelek welata hatine nik Şîxadî û hemûa jî huner û keremêt wî dîtin û hemûka jî Şîxadî qebûl kir û Şîxadî bi marîfetê bi keremê bi rêya Xwedê hemû razî kirin û hemûka jî ew qebûl kiriya. Di wê derê de jî li ser demê Şîxadî hatî dikare bi xêr xas û xwedanê me lê bûn. Îsibiya dikare bi xêrî Lalişê bû. Hasil Mamanî lê bû. Haciyalî lê bû. Mehmet Reşanî lê bû, Memê Şivayî lê bû, Pîra Fatî lê bû û gelek babê dî pîraniyê Pîrê Cerwayî lê bû, Gavanê Zerzayî lê bû. Ev hemû pîranî li wê derkê bû û pîranî rêber û serwerê di Êzidiya bûn. Lê Şîxadî bi keramet bû û wan pîra jî qedir da Şîxadî û Şîxadî qebûl kir. Çiku her em di qewlê xwe de jî em dibêjin ya xasa resla û ya mel pê fesla û neqlel pê neqla. Neqla me û resla me li pê xas û xudanê me ye. Tiştê xas û xudanê me qebûl kirî, wan babçakê me qebûl kirî, me jî wa qebûl kirî û çi irf û edet û rê û risim û ferz û terîqê li pêşiya xwe danayîn û wan bi cî înayîn me jî daye pêwana û dest bo destî hetanî roja îro Êzidatî hosa berdewam bûye û navê dikare bi xêr Şîxadî di gelek qewl û dua me Êzidiya de wehatî û em Êzidî em her û daîm em ê dibêjin me îman ye ji qewla tiştê di qewlê me de di ilmê dînê me de hatiye gotinê me Êzidiya wa baweriya xwe wa pê înayî û me wa qebûl kirî her di qewlê me de jî kerem kiriye û gotiye ku hin cihê bi ilmê Xwedê bîne di bawire. Daîm şêşim jê re mefera ewî hol kir li her du sera. Hîn dibişte însanê êzidî wextê baweriya xwe bi ilmê dînê xwe bînitin. Dibêjte îşela daîm şêşim, şêşim navekî Xuda ye, navekî padşah ye, dibêje şêşim jê re mefera û dibêjte wî hol kire li her du sera. Yanî li dinyayê jî û li axretê jî îşela î feyde ye. Û li vê derê dibêjte giyanê min gorî wî siltanî ew ê rê û risim 700 bo me danîn bes kes xilas nabit bi nezanî. Her li vê derê dibêjte ez qurbanî ez giyanî wî gorî wî siltanî bim ew ê ev rê û risim 700 û terîqet bo me êzidiya danîn û dibêjte kesek xilas nabit bi nezaniyê bi rêya xeletiyê bi rêya şaşiyê bi rêya nezaniyê em ser nakevin û em xilas nabin. Lê em bi ferz û terîqê xwe bi erkanê di êzidatiyê bi hed û sedê di êzidatiyê ew ê dikare bi xêr şîxadî di nava me de danayên em bi wan serferaz û serbilind û dixelasên got Rebbê min Rebbekî mezin e û kelîme di heq navê patşê min e navê Siltan Şîxadî dermanê dilê min e Şîxadî dermanê dilê momina ye dermanê heçî însanekî êzidî. Î î pêşozê êzidatiyê bitin û hijê kirê dînê xwe bitin şîxadî îşela jê re dermana û jê re mefera û hîvîdar im êzidatî her hosa li ser van erkana, li ser van hed û seda, li ser van ferz û terîqa berdewam bitin û îşela her dê hosa mînitin emîd kêmîn û xwedî temam. Kaka mala çaxê te bixêr. Ez hêvî ji Xwedê kim ku hûn ji mal va tev da baş bin û nipsilamet bin. Gelek spas ji bo vê pirsa te û ji bo vê gotinê te xweş. Pirsê te cihê xwe de ne û pirsin girîng in û tu xej va pirsê halo jî tu gelek tavê ji bo naskirina ji bo danasîna Ola me teva û ya bav û kalê xwe û ya ê me jî kê yanî em tev da şirîkê hev in di vê rê de tu ked dikê û teebik zêde bînê gelek memnûnê te na. Tu camêrî xwezî gelek însanê wek te dilsoz hebûna. Nego yanî em ê ji te re xweş kin bi rastî jî wilo na. Vêca pirsik te kir rastî ez ne îsan kî hilmbêjim yanî ji aliyê û hilmî ve ji aliyê fîlozofiya êzîdiyatiyê ve û mîtologiya êzîdiya ve ez ney wilqasî têgihiştî me bi tenê gotinê civaka ma ê ku bav û kala ji me re gotina Ez karim yanî çend gotina bêjim yanî ez karim tevlî bibim. Bersivê bidê gelo Şîxadî karî xêrê Êzîdî bû anî berî ku bibê Êzîdî misilman bû ana. Yanî dûrî wî. Vêca Şîxadî bi karî xêrê di demikê de hat nav Êzîdiya demik ku Êzîdî ketibûn xeterek gelkî gelkî aloz yanî gelkî dijwar. Û demik ku Îslam gelkî xurt bû û hêz bû. Çawa karîbû ji olik wilqasî bi hêz û dijwar însankî wek wî î zanay î pêşketî û ilmdar wî fîlozof yanî însankî fîlozof bê û dînê îslamê de jî têgihiştî yanî însankî dînê îslamê wî xwe jî kê xwendibû zanîbû dînê îslamê baş fehm kir a fehm kir Çawa karîbû xwe jê qut bike û bêyî ku zirarê bibîne şexsê wî yanî bêyî ku zirarê bibîne bê ser olik di ku îslam bi tundî dijminaya wê bike. Yani ev pirsik dina yani ez ê berê pirsê bidim bi hawakî di wergerînim. Çawa kesekî wek Şîxadî karibêj olik wek ya Îslamê veqetihê û bê bigihê olik li ber tinebûnê û wê ola li ber tinebûnê carek di ber bi azadiyê û ber bi jiyanê wergerînê. Yanî berê wê ji mirinê wergerînê jiyanê zindî bike, nûjen bike. Yanî îro em bêjin Şîxadî hed û sedê nûjen di nava Êzîdiya danîn ji bo ku Êzîdiyatî karibe carek di bimeşe, Êzîdiyatî li ser linga bimîne. Heka Şîxadî bi karî xêrê nehata, ez bi qenaata xwe wê baweriyê de me ku îro êzîdiyatî ya wê ji binî nebûna. Yanî ev bêşik e. Li gorî baweriya min, li gorî raya min. Wexta ku tu bêjî Şîxadî Kurd bû yanî Ereb bû yanî ew bû ew vêca pirsgirêkek din e. Bav û kalê me di demî de, zemanê xwe de, di wexta Şîxadî bi karî xêrê hat nav wan, qanih bûn ku Şîxadî xaskî Xwedê ye, çakikî Xwedê ye, qencikî Xwedê ye û ji boyî xêrxwaziya wan hatiye, wan sicûde jêr girt, wan hebadet jêr kir, wan rêya wî rast dîn û li pey meşîn, sebeba ku piştî hezar salî, hezar û çend salî em vê carê hêdî naqayîlin û em li pey wê rê naxwazin bimeşin û em berê xwe wergerînin çiya. Yanî ev her êzîdiyekî ku bêje bê ez ê êzîdî me, gerek vê pirsê ji xwe bike bê gelo bav û kalê me wextê di zemanê wî şîxadî de Qanih bûyîn ji me îro ehmeqtir bûn, nezantir bûn, xeşîmtir bûn. Çima ew qanih bûn û îro ez ney qayîlim û ez qanih nabim? Yanî ev pirsek din e vêca. Gelek memnûnê te ne, Xwedê rehetiyê bidê we û silav û rêz. Di vê rê de zanê gelek ji te xalî mirov nikare zêde bike. Spasiya te. Aleb Seyde Kemal silav û rêz bo te ser vê pirsa te. Rastî ev pirsa pirsek geleka giring e daîmen ev pirsa tête ziman din Şîxadî Ereba Nêzidîya Seydayê berêz. Qewlê Şîxadî û mêra sebeqa şehdê pê de û hata karê. Dibe Şîxadî xudanê keremê da herbul erebê l'ecemê da herbul beytil fara qesd kir hate hekara. Mêr lê cema bûn mêrdara qesd kir hate lalişa. Bêjin guhê mêra kewt bû goş goşa. Mêr şehya bûn dilê pê bû xoşa. Ev sebeqa min çarşeya dê dibêjit hate hekarê va. Şêxadî mirovekî êzidî bû, çû cara destûrê me qebûl nekiriye û qebûlş nakat, heke êk nê êzidî bitin, çend kerema wî ya mezin bit em nayêrîn bête nav rêzên me de çunku destûrê me qebûl naketin, ji encamê firmanekê seyda Firmana Hebasiya welatê xwe hêlaya babî wî çûye Şamê li wê derê û çendîn sala li wê dera kincî bûye piştî zivirî bo şî dibêjin Şam şekir e wê dere xweş dibêjin welat her şirîntir e welatî her şirîntir bû tê demê zivirî li wê derê şêx û xasên me li wê derê dê cemiyan kerema wî dît keremaka geleka mezin hebû şîxadî karibxê duaçî bi me û hazira guhdara Heta mintiqa xwe Hekarê berê mintiqa Hekarê heta Serhedê ye û heta Amêdî ye û Duhoka Dasinya di bo çi dibêjinê û Zaxokê bo çi dibêjinê Duhoka Dasinya Dasin enî rojperest qir Êzidî bûn Amêdî Êzidî bû heta no nîşana Amadîna Amêdiyê û devera xir mintiqayê Êzidî bûn bo dibêjinê devera Hekarya enî herêma Ekarê li wê derê Şîxadî li wê derê ma demê hatî biraza xwe gel xwe hîna dibîne Şêx Hesin ne Şêx Hesen noj Sindrokayî li wê derê demê mamê wî Şîxadî qedem guhasîn emrî 9 sal bûn qedem guhasî Şêx Hesenî zewicî û xwedê kurek dayê navê mamê xwe lê kir kire Şîxadî lewma dibîne Şîxadiyê ê duê Şîxadî xwedan kerem bû Şîxadî negotiye me Êzidiya çû cara Şol nekin an bi xwe bêtifaq bin an sanatî çê nekin an tu xwe bêtê ku dû bişkin an xêrayê ku dû we bila we nevê ne asteng me negirtiye min divêt hêvîdar im ji hemû nivîsera katiba êd êzidiya evê pirsê bez bikin ne ev pirseke ciyê xwe de dayîmen ev pirse tête ziman çênabit ne ciwan e bo me êzidiya erê şîxadî xwedan keremeke mezin bû. Bila em baş bizanîn û ev tişta bête tebitkirin careke dî em nebîn wele şîxadî el ereb û ew kesanê dibê şîxadî ereb û manayê tiştekî ew jî nîn nizanin ne nivîsê û ne xwendîye û her dibê wele şîxadî ereb û te şole bi şîxadî ereb e ma gotî bê tifaq be tu şîxadî êzidiyekî dirust bû çû cara dustûrê me qebûl nekirî û qebûl jî nakin heke sirr û keremê têkî çend mezin bin em me nehêle bête nav rêzên me de silav û rêz bo te. Dustûrî navê xwedayê mezin Gelî bira, gelî xweha. Şîxadî wextê hatî nav êzidyan. Gelo Şîxadî çima êzidî nekirin musilman? Heger Şîxadî î ereb e û ji qîbelê Şêx Ebdilqadirê Gêlanî û ji qîbelê hindek kesê de hatiye ku êzidiya bike musilman, gelo çima Şîxadî êzidî nekirin musilman? Û çima Şîxadî li nav êzidiya ma? Û çima Şîxadî î êzidî bû? û heta qedem guhast û mala xwe ji vê jiyanê bar kir her yî Êzidî bû? Gelo çima Şîxadî li nav Êzidiyan ma? Gelo çima Şîxadî qewl û qesîdê xwe de gotiye Tawisî Melek Melkil Melaîka ye? Şîxadî di qewl û qesîdê xwe de behsa Tawisî Melek dike. Gelo çima Şîxadî def û şebab çêkirin? Çima Şîxadî gelo qewar çêkirin? Çima Şîxadî heft tawis çêkirin? Gelo çima Şîxadî çilexane çêkir? Gelo çima Şîxadî xwe bi ava kaniya spî mor kir li Lalişê? Mana ev hemû ne li gorî şerîeta îslamî ye, ne li gorî Quranê û ehadîthê êd îslamî ye, ev hemû berûvajî wê çendê ye. Belê Şîxadî li ser asasekî ev tiştê pîrozî muqedes çêkirine û Şîxadî êzidiyatî çênekiriye. Şîxadî nûjin kirinê ê êzidiyatiyê ye, nûjin kiriye. Muceddid, nûjin kirinê ê êzidiyatiyê ye, nûjin kiriye ne ku êzidiyatî çêkiriye. Û ev tiştê ku çêkirina Qewalê Şîxadî, Tawusa Şîxadî, Def û Şibabê Şîxadî ev ewî çêkirine li ser asasekî, ne bo xwe çêkirina. Mixadî çilexane çêkir. Şîxadî çilê zistanê îb rojî bû ew çilê tarîstanê ye, anku çilê batinê ye wek sîmbol û çilê havînê îb rojî bû ew çilê deherê çilê ronkayê ye. Çawa miliyeke tarîstanê de li Xwedê digeriye bi 40,000 salî navê çilê ye û çawa wextê erd çêkirin bû ronkayî bi 40 salan erdê bi xwe negirt heşar e. Çilê deherê û çilê ê batinê lewma Şîxadî çilexane çêkiriye. Li ser van asasê pîrozî muqedes belê Şîxadî ev tişte çêkirine. Şîxadî ji vê çendê bi gelekê meztir e. Şîxadî ereb e an Şîxadî bisilman e an Şîxadî Şêx Ebdilqadirê Gêlanî an nizanim çi û ev tişt ka ê têne gotin, ev gotina ê têne gotin, ev hevokê têne berhevkirin, her peyvek ji deregê anî, ev kirasê ku ne layîqî belê evê bejnê lê difesilînin, bes ba ew însana tu cara nacih nabin. Her însanê bêy delîl, bêy îsbat baxivê û li hêceta bigerê li delîle ew însan wê saqit bibê. Belê di merema xwe de nacih nabê. Çimku ew merem neye paqij e, neye pak e, neye temîz e. Ev însanê wisa bi sehelî bêjin şîxadî ereb û şîxadî bisilman e, ev ne rast e, bê esl û asas e. Xwe bi ava kaniya spî jî mor kiriye şîxadî. Ev tişte hemû ne li gorî şerîeta îslamê ne. Ev tiştê şîxadî çêkirina ew tişte ne gava berî beşeriyet hebê. Belê şîxadî ji ber ji surrê çêbûye, ji surra Tawisî Melek e û Tawisî Melekî ji nûra Xwedê ye. Şîxadî ev tişte li ser rûyê erdê çêkirina wek simbol li ezman e. Belê ê durist li ezman e û şîxadî li ser erdê wek simbol eve çêkirina. Belê gelî bira, Şîxadî êzidiyatî nûjen kiriye û Şîxadî nezewicî. Şîxadî 90 sal emir kiriye û nezewiciye. 90 salî emir kiriye û nezewiciye. Şiyûxê Bexdayê hatine balê, rast e şiyûxê Bexdayê hatine balê. Dibêje Şîxadî xudanê keremê daher bû li nav erebê li ecemê. Rast e Şîxadî li nav Erebistanê deher bûye. Bes gelo çawa Şîxadî li nav Erebistanê deher bû? Çawa ço wê derê? Ji ber çi kalgê wî ço wê derê? Ji kê derê çone kê derê? Çawa çêbû? Li kê derê çêbû? Li ser çi esasî çêbû? Kî kurê kê bû? Kê bavê kê bû? Çawa hatiye? Em ê vê hemûyê belê diyar bikin. Belê xwişk û birayan, Şîxadî. Dibêje Şîxadî xudanê keremê dahir bû li nav erebê li ecemê. Dahir bû li Bêtil Fara, qesd kir çû Hekare lê cema dibûn mêrdar e. Şîxadî Şamê dihate Lalişe. Şîxadî ji Şamê dihate Lalişe. Şîxadî ji Şamê dihate li Lalişê dikir xebata. Şîxadî ji Şamê dihate Lalişe. Li ber guhê mêra ketibû guşkişa mêr şa dibûn dil pê dibû naxweş e. Xeber li nav Seyîd e. Da her bû şêxekî di cî de li Lalişê lê cema dibin mirî de. Xeber li nav Seyîd e anku li nav Seyîdê di dinyayê de. Xeber li nav Ecem e. Da her bû şêxekî bi kerem anku bila dinya hemû bizanit surra ku hatî navî miletî. Ew surra Tawisî Melek e li gel Şîxadî hatî Lalişa pîroz e muqedes. Xeber li nav Ecem e. Da her bû şêxekî bi kerem e li Lalişê mirîd lê dibin cem e. Xeber li nav Ecemistanê. Da her bû şêxekî ji îmanê li Lalişê mirîd lê cem e dibin dîwanê. Hatin şêxê keremdar e, ev e behsa wan şêxa ye, Seyîd Ebûl Wefa û Seyîd Ehmedê Kibîr û êdin û êdin. Hatin şêxê keremdar e, bo rê wan şêr û hajwanê wan mar e, li navê Sultan Şîxadî dikin pisyar e. Hatin şêxê ehlil xêr e. Hajwanê wan mar û bo rê wan şêr e, li navê Sultan Şîxadî dikin êst xebêr e. Hatine derê Lalişê Sultan Şîxadî gote Mehmed Reşan, hingê Şîxadî belê keremek li ber çavê wan çêkir. Şîxadî gote Mehmed Reşan siwar be li berekê û here wan şêxa bibîne li derekê û ji wan bipirse xeberekê. Got here bê kerb û bê buxd û bê kîne, ji wan bike pirsîne û binêre ka hiner û kerametê di wan çî ne, nû paş ber wan bikeve û bo min bîne. Got here bi dilekî safî, bi axaftineke ciwan pirsiyarê ji wan bike û binêre ka zanyariya wan çend e. Heke zanyariya wan yê mezin e û heke ehlê xêrê ne û li ilm û kerametê digerin, bîne ba min. Wextê ji Mamed Reşan çû anîne ba Şîxalî. Rast e şêxa gota Mamed Reşan, rast e şêxa gota Mamed Reşan, me avek divê ji pêş e, em pê bigirin dest û nivêj e. Şîxadî gota wan, Şîxadî deyn dike bi nehîne anku bi îman deyn kir. Şîxadî deyn dike bi nehîne, got gelî mêra hewceya me bi avê nîne destnivêja me ji mêzîne anku dilê me û niyeta me ji qudreta Xwedê îsafî ye. Belê ewan got me avek divê ji pêş de em pê bikin dest nivêje anku em nimêja xwe bikin. Şêxê Îslamê bûn. Vê carê Mesela pisê cemê î hazir bû, dibêje ji qewlê pisê cemê, Sultan Şîxadî tinê bikilivê, av wê derkeve ji birka kaniya Zimzimê. Şîxadî bi hiner e, wekas da bûye bere, got derbeya Zimzim were. Ev peyva Zimzim çu eleqetedariya xwe ji ji Zimzima Mekkê û Medînê nîne. Ev peyva Zimzim, ev gotina Zimzim, ev kilama Zimzim çu eleqetedariya xwe Ji Zimzima ya Mekkê nîne li Siûdiyê û çu eleqetedariya navê Zimzim ji şerîeta Îslamê û Îslamê nîne. Zimzim, ev kaniya Zimzim heta ya li Mekke jî ya li Siûdiyê jî beriya Îslamê bi 2500 salî hatiye û mana peyva Zimzim têzanok e. Têzanok gelek cara Em kiçik bûn çûne ber robara ber çema me erd dikola me digot av têza, têzanoga. Ev peyva zimzim ji zêdebûnê ji têzanogê tê. Çu elaqetedariya zimzim û şerîeta Îslamê û Quranê û ehadîse ji hev û din nîne. Derbeya zimzim were zimzim ew navê avê ê di bin erdê de dizimzime, dixurxura berî derkeve û gava hat vêca dibe guşguş. Lewma dibêje, Şîxadî bi hiner e, wekaz dabûye bere got derbe ya zimzim were. Zimzim di bin erdê de ye, gurgura avê ye. Belê dengê avê gurgur hate der e. Eva wataya ya peyva peyva zimzim e. Belê gelî xweha û gelî bira. Ewan şîxwa kerem li ba Şîxadî dîtin û ewan şîxên Îslamê gotine Şîxadî tu Şêxil Am î. Şîxadî negotiye ez Şêxil Am im. Bes şîxên bisilmanan, şîxên Erebistanê û bi taybet ê Bexdayê wextê sirr û kerem û ilmê ê Şîxadî dîtin, gotine tu Şêxil Am î, tu Şêxê me hemûa. Me hemûa tu qebûl kirî serwerê xwe, mîrê xwe. Bi vî rengî ye mana. Şîxadî negotiye ez Şêxil Am im anku ez jî Ereb im. Ev e nîne, ev axaftineke geleke bêtam e, geleke bêasas e, geleke bêesl û fesl e. Belê Şîxadî bi eslê xwe de î Êzidî ye. Niha em ê werin ser tarîxê. Tarîxa ku meztirîn muerrixên Îslamê nivêsandiye. Û em ê wan muerrixa, wan dîrokzana, wan mêjûzana em ê du sêgeke ji wan bêjin ku li serdemê Şîxadî bûne û xwe li serdemê Şîxadî bûne. Û ewan pirtok li ser Şîxadî nivêsandine û ewan negotiye Şîxadî Ereb e. Em berê xwe bidine Ibn Xelkan. Ibn Xelkan navê wî duristî Ehmed bin Muhemed bin Îbrahîm bin Ebî Bekir bin Xelkan dibêjinê Ibn Xelkan. Li sala 1211 li Erbîlê li Iraqê ji dayik bûye. Sala 1211. Û Şîxadî li karî bixêr sala 1165 qedem guhastiye. Anku wextê ev însan Ibn Xelkan ji dayik wî ew 46 sal bûn, Şîxadî qedem guhastî mala xwe bar kirî. Û piştî hingê ev Ibn Xelekan şuxlê wî jî xetîb bû, mixatib bû û nivêskar bû, katib bû û qaziyê şer'î bû. Hakimê şer'î bû jî, ê şerîeta dîn bû û evî nivêsandiye û behsa Şîxadî kiriye û eve êka ji nêzîktirîn wan kesê ku li ser wî demî jiyan kirine Ibn Xelkan û negotiye Şîxadî î Ereb e. Êkî din heye dibêjinê Yaqût el Hemewî. Yaqût el-Hemewî, navê wî xwe Şihab ed-Dîn Ebû Ebdallah Yaqût bin Ebdallah el-Hemewî. Ev xwe şair bû hozanvan bû û xetat bû, dinivêsan, yanî xet çêdikir û edîb bû. Ev ev sala 1178ê ji dayik bûye, mîladê, sala 1178ê li Bexdayê ji dayik bûye. Ankuxtê ev ji dayik bûye, ew zanî çend sal bû, ew 13 sal bû. Ew 13 sal bû Şîxadî qedem guhastî. Evî jî li ser Şîxadî nivêsandiye, ê wî serdemî ye û negotiye Şîxadî Ereb e. Û em ê werina li ser êkî herî ji van meztir jî dibêjinê Ibn el-Ethîr. Ibn el-Ethîr navê wî Izzeddîn Ebî el-Hesen Elî bin Mihemed bin Ebdilkerîm bin Ebdilwahid el-Cizerî el-Şêbanî. Eva dibêjinê Ibn Ethîr, Ibn el-Ethîr, sala 1160ê ji dayik bûye, sala 1160ê. Dîrokzanekî herî herî mezin e di nav Îslamê de û tarîxa Erebistanê de. Muerrixek e, muerrixekî mezin e. Anku wextê ev însan ji dayik bûyî, hingê hêj pênc sal mabûn Şîxadî qedim bû gaz. Yanî bûn Şêx Şîxadî hingî li heyatê bû, li vê dinyayê bû. Weva mezin bûye û ciwamêrî nivêsandiye û kîtab nivêsandine û behsa Şîxadî kiriye û negotiye Şîxadî Ereb e. Heta muerrixên Îslamê jî negotiye Şîxadî yê Ereb e. Û çu delîl û îsbat nîne ke Şîxadî yê Ereb e û kes nikare wisa bi sehelî Şîxadî bikite Ereb. Wextê Şîxadî hatî nav Êzidya, Şemsiddîn, Fexriddîn, Nasirdîn, Sucadîn, Pîr Reşê Heyran, Pîrê Êspiya, Pîr Şerefê Mêravî, Bazîdî Bastem, ê Hesen Meman ev hemû mewcûd bûne. Ev hemû hazir bûn. Şîxadî wê hatî ba van û li ber çavê wan keramet çêkir wextê şiyûxê Bexdayê hatine balê. Wekî dinê dibêjine Îmadeddînê Zengî hate şerê Şîxadî. Hate şerê Şîxadî û Şîxadî bi keremê ew şikand. Û Henan û Menan û Henne û Merhena çima ji Lalişê derketin? Êd axive dibêje em nizanin çima Henne û Merhena ji Lalişê derketin û teslîmî şî. Ba madem tu nizanî ji ber çi tiştî tu diaxivî? Madem tu nizanî tu çima diaxivî? Belê ji ber wê çendê derketin, Henan û Menan, Henne û Merhena gotine Şîxadî, Goma surreke keske nûranî ji te divê. Da em bawer bikin belê tu ji surrê yî. Şîxadî destê xwe kire bin merzûyê xwe de, destê xwe kire bin merzûyê xwe de û destê xwe diranî raber wan kir, nûra keske muqedes jê dibariya. Hingê Henan û Menan û Henne û Merhena serê xwe bo Şîxadî çim kirin. Û xatirê xwe jê xwestin. Belê hêviyek ji Şîxadî kirin, got bila navê me winda nebe, got me jî di vî gelî de xilmet kiriye. Şîxadî gote wan, soz bê navê we winda nabe û heta niha jî navê wan di me duayê ku ez dibêjin dua diroza, navê Henan û Menan Henne û Merhene tê de heye. Belê bi keremê serê xwe çim kirin bo Şîxadî û ji vî gelî derketin. Û wextê Îmadeddînê Zengî hatî hatî şerê Şîxadî. Ew dibêje bi fikirina vî rengî ew Sultanê Zengî wê hatiye ba Şîxadî bi cengî. Sultanê Zeng mêrekî bi kar e, bare kiribûye bare, Pîr Dawid kire qazid û bir bi Şîxadî ve hinare. Cêşê xwe anî serê çiyayê Mişetê û Hezretê û Erefatê wan dera û hatibû şerê Şîxadî û Pîr Dawid Îkî êzdî bû, pîrek bû, xilmetkarek bû, navbera wî û Şîxadî de ço hat. Pîr Dawid ço ba Sultanê Zeng, Sultanê Zeng diyariyek bo Şîxadî şand. Diyariya Şîxadî çi bû? Jehr bû. Jehr û sêg bû. Ankogêk biştê kes wî hatim mirina te dixwazim. Pîr Dawid ew jehr û sêka bire ba Şîxadî. Şîxadî gote Pîr Dawid barê xwe deyne, ew jehr û sêke bû rûn bû hingivî. Piştî hingê Pîr Dawid ço ba Sultanê Zeng, Sultanê Zeng zimanê wî jê kir, piştî Pîr Dawid gotî were serê xwe bo Şîxadî çim bike. Gote Sultanê Zeng. Sultanê Zeng zimanê Pîr Dawid jê kir. Pîr Dawid bihate ba Şîxadî, Şîxadî dua kir û navê Xwedê anî bi qudreta Xwedê pif kire devê Dawid, zimanê Dawid ji berê çêtir geriya. Evê hemûyê qewl pê heye. Dibêje, Qedrê mêre î çend e, î bi kul e î bi gazind e, em bidin medhê Dawid e. Sultanê Zeng mêrekî bi kar e, bare kiribûye bare, aliyek sêk e û aliyek jehr e, Pîr Dawid kire qazid û bir bi Şîxadî ve hinar e. Pîr Dawid was was diçiye, Şîxadî jê dipirsiye, gotê Dawid û tu bûyîkî îlahî ye, tê bo min bêjî rastî ye, ka diyariya Sultanê Zeng bo min şandî çi ye? Pîr Dawid deyn dika bi zar e. Got ya Sultan Şîxadî, got tiştek nîne ji Xwedê bêtin veşar e, got diyariya Sultanê Zeng bo te şandî aliyek sêk e û aliyek jehr e. Şîxadî gotê Dawid û weye û wenîne. Anku gotê rast e û ne rast e. Çawa weye û nenî? Got rast e li ber çavê te bar kirin sêk û jehr bû, lê li ho deynê rûn û hingivîne. Şîxadî gotê Dawid û weye û wenîne. Ka tu barê xwe deyne, aliyek rûn e aliyek hingivîne. Pîr Dawid barê xwe danaye û ecêbek bi çavê serê xwe bînaye, Pîr Dawid li wê derê li ser destê Sultan Şîxadî şehade daye. Pîr Dawid vedigeriye çoba Sultanê Zeng. Sultanê Zeng jê dipirsiye, Bo Dawid tu bûyî kî îlahiyê tê bo min bêjî rastî ye, ka huner û kerametê te ewî şêxî çi ye? Dawid keniya, gote Sultanê Zeng. Got ya Sultanê Zeng, Pîr Dawid wê dibê ya. Got Sultano were vegere ser rê ye, hunera Şîxadî bêşik ji ba Xwedê ye. Gore serê xwe bo Şîxadî çim bike hunera wî ji ba Xwedê ye. Vêca Sultanê Zeng yeka neçê kir û ecêbeke mezin li nefesê kir, girt û ji bin de zimanê Pîr Dawid qut kir. Pîr Dawid pîrekî mêrser e, sê roj û sê şevî î derander e, belê ziman nîne û bi desta dide xeber e. Pîr Dawid pîrekî berkan e, sê roj û sê şevan e, li nav leşkerê Sultanê Zeng digeriye, î bê ze'î bê ziman e. Pîr Dawid vedigeriye, hate ba Şîxadî. Pîr Dawid vedigeriye û Şîxadî ji kerema Xwedê ji qudreta Xwedê pifkira deviya. Belê zimanê Pîr Dawid ji qudreta Xwedê heft cara ji berê çêtir digeriya. Xwedê temama qewli dirêj in. Eva kerametê Şîxadî, mucizatê ku Şîxadî çêkirina. Li ber çavê xasê Êzidiya û qelenderê Êzidiya û li ber çavê gelek xelkê ê ney Êzidî jî. Şîxadî keramet, mucizat çêkirina, lew Şîxadî serweriya evî miletî kiriye. Lew Şîxadî surra Tawisî Melek bû. Lewma karî evan hinera bike û Tawisî Melek ji nûra Xwedê ye. Eve Êzidiyatî û eve bîr û bawerên Êzidiyatiyê ne. Belê Şîxadî tu care negotiye îbadeta min bikin. Şîxadî Şîxadî di gotineke xwe de berê xwe daye Xwedê, dibêje ya Xwedê xwezî min heba hezar ser e, hezar serê min heba. Ya Xwedê xwezî min heba hezar ser e û her serekî hezar rû e û her rûwekî hezar dev e û her devekî hezar ziman e û her zimanekî hezar zar e, min medh û sena û îbadet bo navê te kiribana ya Xwedayê mezin. Di ilmê Şîxadî dibêje, tu feqîrekî bibînî tu xêrekê vê re bigînî pirsê neke tu ji çi dînî. Di ilmê Şîxadî de dibêje, dinya milkê Xwedê ye û hemû wext wextê di Xwedê ne. Dem û dewranê di Xwedê ne. Şîxadî 90 sal emr kiriye û îbadeta Xwedê kir. Çilê zivistanê 40 rojî îbadeta Xwedê kir, çilê havînê 40 rojî îbadeta Xwedê kir bi rojî û her çarşem seranserî salê î bi rojî bû. Ê sor rojî ê bi taybet ê bi navê Xwedê ew ê di heyva 12 de. Heyata wî hemû bi îbadetê ve çoye û bi xilmetê ve çoye. Hindek kes çûne ba Şîxadî digotin ya Şîxadî em rizqekî ji te dixwazin. Şîxadî got ewan xwe gunehkar nekin, got ê rizqa didê Xwedê ye got ne ez im. Şîxadî got ewan ez bo we û bo xwe û bo we bime hemiye got ez ji Xwedê dixwazim. Belê eve felsefa Şîxadî bû. Eva rêya Şîxadî ye, rêya pîroz e muqedes, rêya Xwedayê mezin e. Belê Şîxadî î bi kerem bû û eslê xwe î êzidî bûye. Kalgê Şîxadî ji ber fermanê belê reviyane û em ê evê di beşekî di de diyar bikin. Li vê derê de ez xwazim bêjim ev kesê ku dibêjin Mehdî zeman û axir zeman û evan gotina û ma gotinê ê vala ê ku ne hewceyî nîqaşê ye mirov li ser bike, gelek tişt wê hatine gotin, mesela ya wela fasûliya û kundira û nizam van tişt ku miştka û masiya evan min nevêt ez li ser van tişta biaxivim. Ev tişte cuda ne, ev adet û teqalîd cuda ne û felsefaya Şîxadî, destûrê Êzidiyatiyê, ilmê Êzidiyatiyê, feylesofiya Êzidiyatiyê, naveroka Êzidiyatiyê, bîr û bawerên Êzidiyatiyê ê dînî ê pîrozî muqedes ji van tişta belê cuda ne. Vê cehema bêjin, Wele Mesîh, Îsa, heçî Îsa nas neke Xwedê ji wî his nake, gelo paqey berî Îsa bê Xwedê nebû? Xwedama Îsa hat û Xwedê bi xwe re anî, ev ne rast e. Ev ne rast e. Qey berî Îsa Xwedê nebû. Ma ne berî Îsa enbiya wê hatin, ewliya wê hatin, wa behsa Xwedê kirin. Xwedê wê bi însana dane naskirin. Însan belê wê birine ser rêya Xwedê berî Îsa bi hezaratê sala. Ma ne berî hingê jî Xwedê hebûn, nebî hebûn û welî hebûn. Vêca heçê bêjit kes xilas nabit ya bi Îsa bit ev ne rast e, kes bi kesî xilas nabit. Her kesek bi emelê xwe, bi başiya xwe, bi îbadeta Xwedê, bi qenciyê, bi xêratê, bi dilê safî, bi niyeta safî, bi edeb û exlaq belê li vê dinê rûspî dibe û li ba Xwedê di çavê Xwedê de jî pîroz û muqedes dibe. Kî însan bê bila bibe emelê wî î baş bê û îbadeta Xwedê bike ji dilê xwe, û li vê dinyayê belê teşqela neke û heramiya neke û tiştê ne rêya Xwedê neke, Xwedê ji wî însanî hez dike, hez kî ji kî dînî bê. Û her kesekî berûva ji van tişta bê, hez kî ji kî dînî bê Xwedê jê hez nake. Eve ye rêya Xwedê û eve ye medresa Xwedê li ser vî erdî û hemû însan belê tê de jiyan dikin. Îsa 33 sal kirin û nezewicî, Şîxadî 90 sal emir kirin û nezewicî. 90 sal emir kirin belê û nezewicî. Xwişk û birayan eva bersivek ji bo her kesekî bêje Şîxadî î Ereb e di vî beşî de. Eva beşê yekem e û beşê di jî em ê çê bikin ka Şîxadî ji kê derê ço kê derê û çawa hat û çawa bi eslê xwe î Êzidî ye. Her li pê vî beşî beşekî dinê werî anku cizekî dinê werî.